Dagîrkerane bersingê dijminane. Dijî dagîrkerane bersingê dijminane. Hey hey zor û şoreşgêre. Hey hey têt wekî şêre. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Hêmayê dadiyê ê dixwazî azadiyê hêmayê dadiyê. Ew nuwaze bû, wow, spas dikim. Bisekine! Te hin neqedandiye. Di firaqa te de hin xwarin heye. Ez xemgîn im, hewciya min bi gezer tune ye, bi rastî ez jê hez nakim. Bêmejin nebe, gezer ji te re baş e. Ev te mezin û bihêz dike û ji te re dibe alîkar ku tu tariyê de bibînî. Herhal tu naxwazî ku wek Diego yê li vê derê ji hevdeketî bî. Maria, ez ji hevdeketî nînim. Ji xwe, ji bo şêrnayê tune yê ku tu gezerên xwe nexwî. Bi rastî. Divê hûn hemû pincarên xwe bixwin. Heke hûn nexwin, hûn mezin nabin. Bernard çi pêkenok e? Zen dikin ku Maria mafdar e. Pincar ji bo tiştekî bikêr e û heke hûn xwarinên di firaqa xwe de yên ku Maria çêkiriye diqedînin hûn ê tenduristtir bimînin. Hey Bernard, ku em Fîgaro bibin wê baş bibe. Fîgaro? Çi bûye Fîgaro? O, tiştek nebûye. Ez tenê bi Bernard re diaxivim Maria. A Maria, min aniha hemû gezerên xwe qedandin. Oh, ez divêm ku firaq hemû paqij bin. Oh. Oh, baş e. Bi rastî we hemûyan şiva min hez kiriye. Erê, Fîgaro li wir alîkariya me hemûyan kir. Carek din jî were Fîgaro. Wî pir zêde xwar. Ez fehm dikim. Heke hûn ji şîva xwe hez nekin, hûn nexwin dê çêtir be. Bêyî ku hûn ji min re bêjin, wê nedim wî kûçikê gelê. Û Maria kêzikek li ser milê te ye. Tu nikarî min bixapînî Diego. Tu kêzik li ser. Werin hewara min. Li vir rûnenin. Tiştekî bikin. Werin hewarêya min. Aferin Fîgaro. Tu kurikekî baş î Fîgaro. Û gava ku ez te dim ber vî kûçikê teral yê vê derê. Hoş te re Fîgaro. Oh, tu dixwazî ku şîva teqil bideyî? Oh, tu kûçikekî baş î Fîgaro. Temam. Ev e ji te re Fîgaro. Tu dikarî wê bidî teqlê. Ha? Ev çi ye? Tu zêdetir dixwazî teklî? Ew qas bi dengê bilind neewte. Rebena bêmêjî teklî. Ez carna ji bo wî xem dikim. Hey Teklî! Were vir! Çi heye? Çi bûye Maria? Ez ê ji te re bêjim ka çi bûye Diego. Li çarşewa min binêre. Ev kûçikê bêmêjî çarşewa min gemarî kiriye. Wî ew lewitandiye. Ez zan nakim Takil ew kiribe Maria. Wî kiriye. Li şûna lingê wî binêre tenê perçê taklê ewqas mezin heye. Tu kûçikê ebtal, deral û nezan. Deqeyekî bisekine Maria. Ez dizanim ku ew wek yekê teral dixuye lê ew nêçîrvanekî jîr e. Lê ew tenê nêçîra kîroşkên hêdîmeş dike. Temam, ji kerema xwe re wê îro bibexşîne Maria, dû re ji bo nêçîrê hewceya me pê heye. Ji kerema xwe re Maria. Temam, ez mecbûr im ku careke din çarşewa min bişom. Lê heke tu careke din jî min re problem çêkî tekil, êdî tu diçî. Têkil di nêçîrkirinê de jîr e Bernard û Maria neheq e ku difikire ew ebtal û tiral e, lewra nîne. Em ê vê nîşanê wî bidin. Û tu jî nîşan bide ka tu çiqas jîr î Figaro. Yeah! Ev takla. Ev li dû pezkovîkî ye. Li ku? Li nav daran. Aferim Tekil. Ew ê nîşanê Maria bide. Him? O na, artêş? Kûçkê bêmejî! Bisekine! Ha? Ji kerema xwe têkil nekuje Çawiş Gonzales. Tom bike! Wî bikuje! Na, ji kerema xwe re bi pê. Bi bibexşîne û di şûna wî de viya bistîne. Baş e, ez xwe îro hinek kubar his dikim. Hadê çawiş em herin. Ha? Belê, hinek şerab bişinî wê baş be Diego. Em herin! Çi heye Tekil? Bisekine Tekil. Êdî bes e nekeve beleke din. Kûçikê bêmejî wisa li vir rûnenê, ji mal here derve. Hadê, dûr bikeve, ji vir here. Maria, wî rehet bêle. Te wî jê rê derxistiye Diego. Ew xeletiya te ye. Aniha divê ku bavê te pere bide ser pel Gabriel ku wî bikuje. Aniha ji vir here, dûr keve teklî. Dûr here, hadê. Hadê here vê derê. Tekil, tu çi dikî xwe ji nav rê bide alî? Wey! Wow! Lolita! Ji bo çi tu wisa bilezî Lolita? Pavilê kal yê ku li pişt xaniyê me rûdinê artêşê ew girtiye. Ji bo çi? Doh mirovekî birîndar li ber deriyê xaniyê wî xwe dirêj kiriye, wî ew derman kiriye û bi şevê hewandiye. Ew birîndar endamekî Partiya Serhildaran bûye ku li dij artêşê tê dikuje. Lê ji bo çi Powell li digirin ku tenê li xebitî alîkariyê bike? Dibêjin ku alîkarî yekî kiriye endamê Partiya Serhildêran e. Ew aniha li ku de Lolîta? Serpêl Gabriel ew berengaha artêşa serê sibê, Powell û birîndar ji ber ku serhildêr in bên kuştin. Guhdarî bike. Here û li ber deriyê beregeha artêşê li benda min bimîne. Ez çiqas dikarim ez ê bême wir. Tamam. Hey Lolita! Tiştek bûye? Hîn na. Diego li ku ye? Wî pir dilezand ku bê vir. Ew ji hespê xwe de ket û pişta xwe êşand. Oh, ew tîpik Diego ye, wisa bêkêr. Ew merivê kal, Paul li ku ye Lolita? Ew li vê derê ye, ji ber ku ji derve re bibin numune ew bi hev re hatine girêdan. Ew nikarin li hember mirovekî bêguneh wiha tev bigerin. Paulê kal, mirov nîne bibe endamê Partiya Serhildêran. Heke hûn bêdeng nesekinin, em ê we jî bigirin û bibin ba wan girê bidin. Dengê xwe bibirin. Na, nabe. Hûn nikarin me bitirsîn. Tiştê ku hûn dikin ne qanûnî ye. Çi? He? Ha! Her wekî ku xeyaletekî dîtibin xuya dikin. Aniha li Zoro binêrin. Zoro! Temam, ew dê nîşanê wan bide. Ez dixwazim ku li van her du mirovan berdin ser pel Gabriel. Tu dereng mayî Zoro, lê ji bo surprîzekî taybet zêde dereng nîne. Surprîza çi? Çawîş! Belê ez benî. Oh, na, li van taşiya binêre. Ah, sedem ev bûye ku wê rojê têkil ji erebeyê re diewtiya. Zoro! Zoro! Bi rastî serê Zoro di belayê de ye, ew çi cins tajîn e? Te ji wan hez kir. Ji bo te surprîz ev bû. Artêşê ev bi taybet perwerde kirine. Ew perwerde bûne ku êrîşê kesek bikin yê ku cilê reş vegirtî be. Diego! Kurikê jî! Çi kul bi we ketiye nehêlin ew dûr kevin. Hûn ev dialin zû bikin. Hinek aram be Gonzales. Temam e. Tu çi dixwazî bêjî ez benî? Bi çavên xwe bibîne. Werin kûçik no wer nebin. Tu dibînî ev parçeyek ji cilê Zoro ye. Kûçik êdî dizanin ka Zoro kî ye. Anha ev biçe ku jî ev dikarin wî bişopînin. Ha, ez fehm dikim. Vî awayî bi bîna cilê wî ew ê ciyê Zoroyê veşartî peyde bike, ne wisa ye? Rast e. Çi bû? Ew qet çênabe. Bi çi awayî wan ez peyda kirim? Ew tên bîna cilê te. Te got bîn? Tu nikarî bîna xwe biguherînî Diego. Tu ketî dafikê tu yê çi bikî? Aniha tu rê nema ku tu jê derkevî. Min ji we re got ku em Zoro li vir nahevînin çawiş. Ji bo çi tu ji min bawer nakî? Derewa neke vêga, bi rastî em dizanin ku Zoro di mala te de ye. Ez dikarim alîkariya te bikim çawîş? Zaro! Ê wisa li rûnenên tehjîna wî bigirin. Ya! Ez ê çawa van tajan li ser guhê xwe dûr bikim? Çawa ez dizanim? Bibe Sarmiento! Bilezînê li dû wî herin. Hey, hûn çi dikin hevdanlo? Hadî ew vî alî de çû. Tejiyên bêmejî. Binêrin, ev ew e. Anha Zoro nareve. Ew zef aram dixuye, gelo çi derdî wî heye? Deqekî rawestin, ew dehf bike. Temam, divê ku em bipejirînin, ew pir biaqil e. Ew ne Zoro ye, ez bawer im wî em baş xapandin. Ez jî viya dizanim, halê, em biçin. Oh! Zoristanê erebekê ye, tu difikirî ku em ê pê bikaribin biçin malê? Ez naxwazim ku serê malbata te bikeve belayê. Temam, em ê dûr re li ser biaxivin. Divê ku em van birîndaran derman bikin Zoro. Zû bikin Lolîta, bilezînin. Tu baş î Zoro? Tu ji min re bihêle, tu siwarî erebê bibe. Lê tu nikarî bi van tajan re şer bikî Lolîta. Kurkê jîr tekil. Em zû bikin, zêde zemanê me nemaye, zor û xedar birîndar e. Oh na, were vir! Birîna Zoro pir xedar e, Bernard, hewceyiya wî bi wesîxanê heye. Hey Têkil, tu diçî ku? Aw! Aw! Ev kûçika çi dike? Ew çi ye we xwe beredaya wan deran? Tejiyê bi me jî hûn dizanin ku hûn çi dikin. Aferin Têkil her hal bi rojan problema wan a bînstandinê çêbe. Çawa ku tejî ji nexweşiya bînstandinê filîtîn em ê herin û zoro bigirin ez benî. Tiştekî ku tu ji bo vî xem bikî tune ye Gonzales. Ez pir bawer im, berê ku înfaz pêk were ev ê zor û derkeve meydanê. Lê bila çavên we li ser wan be. Belê ez benî. Roj baş Serpel Gabriel. Tu baş razayî? Tu dîsa kê derê derketî Zoro? Ku ez di şûna te de bûma, min dengê xwe wisa bilind nedikir Serpel Gabriel. Zoroyê biçûk, tu dikarî alîkariya Serpel bikî ku cilê xwe li xwe bike? Helbet. Wey, em wek hev dixwîn Serpel Gabriel. Ev hemû tên çi wateyê Zoro? Cilên min yên ku tu wergirtibin ew in Serpel Gabriel. Yên ku tacên te bîna wan hildidin. Çi? Wow, na! Baş e divê ez kurt bikim. Serpel, ez te bibînim. Biento! Li binêre ev Zoro ye. Wisa li wir nesekinin li dû wî herin. Hadê bê jiyan li dû wî herin. Eywax Zoroyê reven êdî dawiya wî hat. Min nizanibû ku dilê te pê ve çawîş. Zoro! Erê wê demê ew zilam kî bû? Zoro, spas dikim. Du hest li ber deriyê paş li benda we sekinîne. Ez difikirim ku zilamê herî qenc Poel, heya ku rewş hinek bi ewle bibe, bila li ba serhildaran bimîne. Niha çawîş? Temam, ez zanim ka wê dawî çi be, lê êdî qet saxoya min nemaye. Temam, îşareta xwe li vir dayîne. Ez her gav dibêjim ku tu çiqas kûçikekî wêrekî takil. Oh, tu pir çavvekirî Maria. Em niha dizanin ka di vê malê de kî bêkêr e. Ne wisa Diego? Rastî? Ji bo çi hûn hemû wisa li min dinêrin?